Li çend xalên ku Yekîneyên Parastina Gel YPG û Asayîşê li Girê Spî bi cih dibin, alayên Amerîkî hatin hildan. Bajarê Girê Spî ser bi parêzgeha Reqayê ve ye. Dikeve ser sînorê Bakur û Rojavayê Kurdistanê. Hildana alaya Amerîkî li van deveran tê wê wateyê ku ev navçe di bin parastina Amerîkayê de ne. Fermandeyên YPG'ê nîşanê bi wê yekê didin ku du armanc ji hildana alaya Amerîkî hene. Yekem car Amerîkiyan ji bo du armancan alaya xwe li deriyê sînorî danîn. Armanca yekem ji bo ku Tirk me nekin armanc ji xwe re. Armanca duyem jî ew e ku YPG yekem in di hevpeymanê de. Em rojane lêdanan ji Tirkan dibînin. Her ku em derdikevin pasevaniyê em lêdanan dibînin. Lê piştî ku Amerîkiyan ala hildan em nema lêdanan dibînin. Bi heman awayî li gundê El Munbitih yê rojavayê Girê Spî û Birca Berîdê û avahiya gumrikê li ber deriyê sînorî bi Tirkiyeyê re alaya Amerîkî hatiye hildan. Yekem car li Berîdê hat danîn, pişt re li El Munbitih û cara dawiyê li avahiya derî hat danîn. Alaya YPG'ê û ya Amerîkayê li beramber wan jî alaya Tirkiyê li ser sînor diyar dibin. Berî hildana alaya Amerîkî cendirmeyan li hêzê me didan û em dikirin armanc. Lê piştî hildana alaya Amerîkî gulebaran rawestiya. Berê jî alaya Amerîkî li ser çend malên gundewarê Minbic hatibû hildan. Ji bo ku balafirên Tirkî wan deveran bordûman nekin.